Dengbêj Hemîd Yûsifî. Xerîbiya dengê wî tehliyên jiyana salên reş bi bîra me tîne. Wisa ji kûrahiya dilekî evîndar distire ku mirov nikare pêşiyê li hestên xwe bigire û nekigirî. Ebdulhemîd an jî Hemîd Yûsifî di sala 1926 an de li gundê Morê yê girêdayî Geliyê Diryan li Bakurê Kurdistanê hatiye dinyayê. Piştre malbat tê gundê Kurane ê li herêma Tirgever a girêdayî bajarê Urmiyê. Li sala 1955 an şûnde ku ciwanekê 29 salî bû, heya roja mirina xwe guhdarvanekî Radyoya Êrîvanê bû. Aşiqê dengbêjên Serheda Bakurê Kurdistanê û Kurdên Qefqasyayê bû ku dengê teva bi rêya wê radyoyê digehişt gelek deverên Kurdistana mezin. Hunera dengbêjiyê li ba malmezin û civaka Kurdan a salên destpêka jiyana Hemîd xwedî bihayekî giran bû û vê yekê jî hêz dida wî ku bikeve pey şopa dengbêjên beriya xwe. Tevî gelek derfetên ku ji hêla pergala serdest a desthilata Pehlewî ve ji dengxweşên Kurd re hebûn, lê ew nikare weke hinekan ji kaniya hunera welatê xwe dûr bikeve an jî bikeve xizmeta siyaseta pişaftinê. Kesatiyên weke Reşîd Begê Herkî û Cangîr Axayê Tirî bihayekê giran didan dengbêjên weke Hemîd Yûsifî û ew jî bibû sedem ku li hember zextên rejîmê bikaribe berdewamiyê bi karê xwe yê hunerî bide, her wiha di warê madî, menewî de jî bêpişt nemîne. Hemîd Yûsifî û lîderên Kurd. Wî pirî caran ji zimanê Reşîd Begê Herkî, çîroka jiyan, armanc û xweziyên lîderê mezin Simkoyê Şikak bihîstibû. Di 20 saliya xwe de kete nava sinûrên evîna Komarê û eşqa Pêşewa Qazî jî. Li sala 1946 an heya 1960 an bêdengiya wî tenê bi kilamên Kurdî dihat bihîstin. Piştre bû rêvîngekê doza Kurdîniyê li Başûrê Kurdistanê di huzûra nemir Mistefa Barzanî de jî bû dengbêjî dîwexaneya wî a ku ji kilamên mêrxaziyê pir hez dikir. Sala 1946 an tevî hêza Urmiyê ya di bin serkêşiya Reşîd Begê Herkî, Tahir Xanê Şikak û Seyîd Ebdullah Geylanî Zade de diçe Mihabatê û dibe pêşmergeyekê Komarê. Li pey têkçûna Komara Kurdistanê li Mihabatê du mehan tevî Reşîd Begê Herkî û hinek hevalên xwe yên din tên girtin. Hêza ji dozê û stranên Kurdî heya mirinê di bin parekê cudanebûyî ji jiyana wî ya kurt û pirbar. Ew bêhtir li ser vegotina wan stranan disekine ku mêrxazî û çelengiya mêr û jinên Kurd bi bîra her kesê bîne û takê Kurd li ser piyên xwe bihêle. Bi wateyekê din armanca wî ew bû ku bi her awayî civakê motîve û serzindî bimîne. Mînak, Mîrza Mihemedê Arsinî, mêrxasekê stranên me yên folklorîk ku weke Derwêşê Evdî ketiye pey evîna xwe û cangoriyên evînek paqij a di ber doza welat de ye. Li sala 1969 an tevî dengbêjên navdar Îbrahîm Newrozî ku bi xalê birê tê naskirin, Îran Xanim, Ehmed Ehmedî û gelek kesên din bi awayekî profesyonal li Radyoya Urmiyê dest bi tomarkirina hinek stranên xwe dike. Niha arşîvek dewlemend ji kilamên wî yên mêranî û dawetê de hene li Radyoya Urmiyê ku di vê bernamê de em ê hinek ji wan strana pêşkêşî we bikin. Ji sala 1969 an heya 1975 an şeş salên xebata wî li vira dibine sedem ku kesatî û hunera wî di rûberekî berfirehtir yê civaka Kurdistanê de bêne naskirin. Êdî ew navekî naskirî û bi hêceta naveroka stranên xwe yên li ser mêrxasên efsaneyî anku navdarên naskiriyên herêmên cor bi corên Kurdistanê yên weke Dervêşê Evdî, Mîrza Mihemedê Arsinî, Mihemedê Elî Kinik, Filîtê Qutû û gelek serhatiyên din ên di nava civaka Kurdî de dikeve nav dilê guhdarvanên radyoyê. Ew bihayê folklorê jî dizane û carna stranên dawet û şahiyanan jî dibêje. Qedirgiraniya wî a li cem lîder û giregirên Kurd carek din kesatiya Kawîs Axa bi bîra me tîne ku ji hêla Şêx Mehmûdê Berzincî û Simkoyê Şikak ve pir dihat hezkirin. Hunermend Hemîd Yûsifî kesekî xwedî helwêst, wefadar bi keda şoreşgerên dîroka me ya azadîxwaz û prensîpên exlaqî di qada hunerê de bû. Delaliya reng û otanktîkbûna kincên kurdî yên herêma Urmiyê bûne sedem ku li sala 1979 an ji hêla Posta Navendî ya Îranê ve bi awayekî fermî stamp an jî pûlek posteyek bi kincên ran û bergwîz yê di ber Hemîd Yûsifî de li hemû welat bêne belavkirin. Ev pûl heya niha jî weke bîranîna wan salan xemla albûmên gelek kesan e. Sala 1955 an tevî Sara Mistefa jiyana malbatî pêk tîne û di 24 salên jiyana wan de tejî xweşî û nexweşiyan dibînin. Dibin xwedîn heft kur û du keçan. Serkeftina wî di salên kurt ên jiyanê de hinek jî ji rengînî û dewlemendiya sirûşta herêma Urmiyê tê. Zarokên Nemir Yûsifî di du qadên siyasî hunerî de ketine pey şopa bavê xwe yê xwedî helwêst. Yên herî berbiçav hunermend Kawa Urmiyê ye ku ketiye pey doza wî ya hunerî, yên din jî doza wî ya siyasî bi berdelên giran berdewam kirine. Ebdulhemîd Yûsifî roja Înê, heftî meha nehan sala 1979 an mixabin li bajarê Urmiyê xwatir li jiyanê xwest û li goristana gundê Kurane ket nava dilê wê axê ya ku bi evîna azadiya wê re dijiya.